لە ڕۆژی یەکشەممە هەڵبژاردنەکانی تورکیا دەستی پێدەکات و زۆرێک لە چاودێران ئەم هەڵبژاردنەوە و تاقیکردنەوەیەکی گرنگ لێ دەڕوانن چ بوو هەدەف لە ناوچە کوردیەکاندا و یاخود بۆ ئەردوگان و ئاکەپە بەتایبەت لە دیاربەکەر ئاماد. بۆ تێشتنە سەر ئەم بابەتە زوبەر ئایدار ئەندامی کۆنسەیا ڕێبەربەریە کۆمەڵی باگن کوردستان کاجەکە لە بەرامبەرەوەی ئاخۆ چما ئەم هەڵبژاردنە ئەوەندە گرنگە بەم جورە وەڵامان دەداتەوە. ئەگەر ئەو هەڵبژاردنێدا اقتدار یعنی AKP و هەواڵێن وی دەنگی وەکێن ببن دەما پێشیامەدا ڕەوشەوە خراپتر دەبێ دەکارە هەڵبژاردنێن پێشوەخت بێنە یعنی بێنە ڕۆژەوێ لێ ئەساس مهم ئەوە یعنی بوومە gelekî tişta çûkê vê demê de eva 2 sal û nîv ve hemû belediyên Kurdistanê bi hikûmetê dest danîne ser serokê belediya girtine, parlamenter girtine, dest daniye ser belediya bi hemûrê xwe tayînkirine wekî qayyûm. Ji bo me Kurda gelekî mihim e ku em îrada xwe carekî didanin û ew belediyê ku ji destê me hatîn derxistin em wekî gel dest danin ser wa belediya û em xwe nûve qazanc bikin û eva ji bo me wekî gelekî mihim e û alê dijî niha iqtidarekî heye yani îtifaqekî dijî me heye AKP û MHP hevra îtifaq kirine hemî awayî şerê gelê me dikin şerê Kurdistanê dikin şerê hemû Kurda dikin ji bo wendakirin awa jî li bajarê de hewldanê me hebin yani muxalif em ê we çêkin ku ew jî li bajarên de wenda bikin. Bes lawazkirina AKP an Erdogan çi peyamek dida çi di navxû yan dervê? Yani ha peyamekî mihim e Erdogan sistemekî çêkiriye kesekî tinê biryar dide. Yani sistemekî takekesî yek kes yani hêdî diktatoriyekî Türkiye ava kiriye û ava dike û berdewam dike roj bi roj muxalîfa bêdeng dike her tişt daya bin kontrola xwe de eger lewaz bibe pêşiya vê tê girtin Türkiye ber bi demokrasiyê ve dikare biçe yani ji bo demokratîkbûnê ev hilbijartin gelekî mihim e yani eger vê hilbijartinê de bi hîle bi awakî dibe yani ser bikeve bimîne destê wî de dema pêş de mümkün e tu cara hêdî Tirkiye hilbijartin jî çênebin yani heta ku ew hebe. Kaka Zübeyir hedef bi partiyên dî hevbendî îgra avakirine ev hevbendî çi bandûr li ser erd hene? Tabii hevbendîkî Kurdistanî heye ewa karekî baş e gelekî yani partiyên Kurdistanî vî warî del Kurdistanê HDP re nava hevbendîkî dene ewa mesele êjmar nîne mesele ew çiqas quwetin ne quwetin wî rengê nîne ew mihim e ji bo yekîtiya gelê me gavekî serketiye û gavekî pîrûz e em piştgiriya vê hevbendiyê dikin. Kaka Zübeyir em çavariya çi dikin ji bo hedef lê deverên Kurda hûn geşbînin? Ez geşbînim yani niha gor anketê têne çêkirin gor tiştê tê xuya kirin li Kurdistanê û derveyî Kurdistanê Kurd dengê xwe zêdetir dikin yani HDP hem belediyê ku berê dewletê destdanî serwa distêne hem jî hinekî zêdetir jî distêne lê em ihtimala hîle û zulm û zordariyê jî yani vê berçav digirin çünkü niha hilbijartinekî demokratîk çênabe hilbijartin şart û mercekî demokratîk de çênabe wekî dijî ser sindoqa wê çiqa hîle bikin em wê nizanin yani ji bo wî qasî eger piçekî yani demokratîk bi hîle kêm bin tu problem tune lê tiştekî jî heye vê carê Türkiye kabul nekir çavderê navnetewê jî biçin wê dê her car OSCE agît yani ew rêxistina çavdêr yên Awropa yên di diçûn wê derê Türkiye bixwe dawet dikir vê carê dawet nekirine û resmî kes jî nikare biçe bişûpîne ew jî mihim e yani ji bo wî qasî yani em ji wê gumanê me hene ku bi hîla bikarbin hin tişta bikin lê em ê hewl bidin hemî awayî berxwe bidin.
زبەرایدار ئەندامی کونسەیە کۆمەژڤاکن کوردستان گەلێک سوپاس. باز خۆش.